Dem baş temaşevanên hêja ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îroya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser rewşa ewlehî û siyasî ya Rojavayê Kurdistanê. Mêvanê min li stûdyo Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendiyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Doktor tu bi xêr hate stûdyoya Arkê. Di destpêkê de ez dixwazim bizanim nerîna te li ser ji rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê re çawa ye? Wellahî yanî rewşa Rojavayê Kurdistanê beşek ji beşek ji rewşa Sûriye bi giştî. Îro herbek heye, herbekî em karin bînin yanî teqrîben herbekî cîhanî li ser Sûriye ye. Herbekî kes yanî ew cebehatê diyar nînin yanî mecmûat li dijî hev in. Lê şerekî serekî heye li dijî DAIŞ hatiye rawestandin îro. Mexabin ême wek hereka kurdî weke ENKSê ême wek bes herekekî siyasî em hene. Lê li ser xak li ser erd hêz me nîne û ev jî tesîrekî mezin li me dike. A dî rewşa wek ku em dixwînin wek ku tê dîtin yanî bi rastî xuyayê nêzîkbûnek li orta Rûsya û Amerîka çêdibe. Behsek li ser damezrandina encûmenekî leşkerî heye ku çêbibe. Ew encûmena leşkerî karibe Sûriye bixe destê xwe de û merhelekî ew qonaxekî guhastnewe yanî merhelek întîqal pişt re hikûmakî întîqalî çêbibe û her wiha muşkile hêdî hêdî çareser bibin. Lê bi wê re jî mesele û hêzên eskerî Amerîkî û Rûsî bibine yek û Cebhet Nesra ji muarida miyan re û muarida mu'tedil ji hevdu cuda bikin, Nusra jî xilas bikin û Daiş jî Mûsilê li Iraqê xilas bikin û Reqayê li Sûriyê xilas bikin. Êdî Iraq û Sûriye têkevin merhelekî nû. Bi rastî jî em li bendê vê merhelê ne. Ez dibêjim xîlalê van Belê hîn ji vê qonaxê hîn li ku derê ne? Wekû Kurd wekû ENKS? Ême weke weke Kurd em du beş in. Em tevdem heye û ENKS heye. Tevdem şerekî dike. Ew şer li gor raya me ne ne şerekî Kurdî ye. Ew şer şerekî Sûrî giştî ye. Ew şer ne bi raya xwe dike, ne bi tevdîra xwe dike, ne bi stratejîya xwe dike. Ew ketî xizmeta stratejîyekî dî. Yanî him ji stratejîyekî Amerîkî, ji alîkî dî stratejîyekî Rûsî, ji alî nan jî dî stratejîya Sûrî, Îranî yanî ew rexna me weke ENKS'ê li ser karê tevdemê ev e. Ji ber ku ji şeraketa me direve. Xwe Şeraketa me qebûl nake ji ber bi rastî jî ê me ji hev ciyawaz in weke bîr û dîtin û bûçûn. Ême em dixwazin em şer bikin li ser xaka xwe, ji bo welatê xwe, ji bo miletê xwe, ji bo Kurdistana Sûrî. Me ne ew jî dibêjin vê yekê dikin doktor. Ew ne ew îtîrafê ne bi hebûna îqlîma kurdî dikin û ne jî bi tabea kurdî tiştê ku diherirînin. Ew dibêjin ûma demokratî ye û milet, şuûb. Şuûb demokratî ye. Şuûb ew demokratî ye ya Çaçan û Ermen û Siryan û û Ereb û ew dibêjin Kurd lê Kurd nehiştine lilesef yanî ew herêma Kurdî ku Kurd tê de ekserî bû îro eqeliyekî gelek kêm maye. Ereb û ewana bi gelekî ji me bêtir bûne. Yanî ew wê federaliyê nizam ji bo kê ava dikin. Fa ji ber vê yekê umîda umîdekî pir lawaz maye. Ew omîd jî ew ew ENKS'ê ye û di nav ENKS'ê de jî ew pêşmergê me yê gog heye ku em bi daxwaz dikin ku ev pêşmerge daxilî Herêma Kurdistana Sûriye bibe, êdî elel eqel omîdek ji xelkê me re çêbibe, bes tehcîr bibe û ew kesanê ku dilî heye êdî ku ji dewletên derdor Were nav welatê xwe hebûna xwe bi dest bixîne lê lilesef ew amilê serekî ku gunehê li ev tişt her Belê bi vegera pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê ev yek wê pêk were, wê xelk vegere, wê eman çêbibe ku dibêje. Bi raya min pêşmerge pêşmergê Rojava yanî leşkerê Roj ew omîda me yê talî ye. Omîda her kurdekî ye. Bi rastî ku du kes ji war veger ser xaka Kurdistana Sûriyê wê muadele bêne guhertin. Belê çawa? Yek wê bibe hezar. Çawanê? Çawanî? Ewana ewelen her her kes zane ev pêşmerge kurdê Sûrî ne. Li ser destê terefekî kurdperwer û niştimanperwer û ku rêbaza kurdayetiyê dimeşîne hatiye dirustkirin. Amancî wî ew e herêmekî kurdî li Sûriye damezrîne, ew xaka azad bike xaka Kurdistana Sûriyê û li dervî xaka Kurdistana Sûrî şer nake. Naxwaze şerekî navxweyî çêbibe, dixwaze birayetiyê dixwaze, destê xwe dirêjî tevdem û û hemû hêzên miyanrawê mu'tedilî kurdê dî dike ku bi hev re karibin wê xakî wî gelî biparêzin. Ve ji ber vê yekê derbasbûna pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê ser xaka Kurdistana Sûrî ew e omîdeke bo xelkê ê mane bimînin û ê dilî hebe vegere ew ê mecal hebe ku veger welatê xwe. Belê doktor niha gelek girtiyên we wekû Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di zindanên PYD'ê de ne. Taybetî serkirdeyên partiyê we wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya çi Partiya Yekîtî Kurd li Sûriya be. Ev girtî niha li ku derê ne, çimkî çi zanyariyên we li ser wan hene, di çi rewşê de ne? Tê zanîn ku hinek ji wan ez bawer im nexweşiyê giran jî waran e. Berî her tiştî em ev girtin tiştekî tirsonak e. Em bi tundî wê îdane dikin, şecib dikin. Ev ne rêkxistina mala kurdî ye, ev perçebûna sefê kurdî ye û ez bawer nakim hêzekî ku ji xwe bahwer be were hevalê xwe bi tundî teamulê li gel bike, em bêjin ne dê xwe yê siyasî mekatibî wî bişewitîne, hevalî wî bitirsîne, hevalî wî bigire bixe zîndanan yan jî îxtiyal bike. Ev tiştekî gelekî bi erebî dibên ceban, tirsonak. Ev jî bi bi ev û tekîd dikin ku heger hêzek wan î eskerî heye lê quwekî wan î exlaqî nîne ku karibin xwe biparêzin bi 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 wê sîfa hedarî, bi wê sîfeta şaristanî nikarin xwe biparêzin. Bes yek islûb li cem wan heye, islûbê wan jî quwet û enf û sîlah. Ême jî hetanî niha me ev islûb refd kiriye ku em bi wan re nekin û hetanî niha me ew Ew piça kurd gog mabe me hiştiyê gog bimîne yanî. Eger ku em jî wek wa bikin hawar bike yek kurd di Sûrî dimîne. Belê ev rê li pêşiya we vekiriye hûn karekî wisa bikin? Yanî dibe ku hûn carekî karekî wisa bikin? Karekî wisa ku pêşmergê me derbas bibin. Belê. Pêşmergê roj ne bi serê xwe ne, ne bi tenê ne. Ême em aidî hêzekî ne. Ew hêz aidî halekî navnetewî ye. Îro şerê ku li Sûriyê dibe ne şerekî wilo bê kontrol e, bê muraqebe ye. Ême leşkerê roj aidî Wizaretî Pêşmerge ne ku di nav Wizareta Pêşmerge aidî hêzê zêrevanî ne. Adî. Belê doktor ez bawer im te ji min tênegihiştî min got PYD serkirdeyên we digire, hûn dibêjin em ti care vî karî nakin, min got dibe ku rojek were hûn jî serkirdeyên PYD'ê bigire. Înşallah em ê negên wê merhela hanê ku ew me bigirin, em wan bigirin ya ew me bikujin, em wan bikujin. Ev hetanî niha me nekiriye û ew hêzê ku piştgiriya me jî dikin qebûl nakin em vî tiştî bikin. Yanî me gelek cara bi cenabê serok em rûniştine, me weke hizbekî, weke ENKS'ê jî wek li ser Rêbaza Barzaniyê Nemir û em pdk û cenabê Serok û Herêma Kurdistanê wek helîfekî stratejî ji xwe dibînin. Em dibê ti car em qebûl nakin birakujiyek li Kurdistana Sûriyê rû bide wek ku li Kurdistana Iraqê rû da ku heta niha nikarin jê xelas bibin. Ji ber vê yekê ez bawer nakim înşallah em bigihên wê merhela hanê ku em hevdu Ev girtiyê we li ku derê ne rewşa we çawa ye? Ê wella girtiyê me ê ku li Cizîrê hatine girtin di zîndanê PYD'ê li Qamişlo û Amûdê û Dirbêsiyê din û ê ku li Efrînê jî hatine girtin li zîndanê wan ê Efrînê din bi daxa we ku ev tiştekî gelekî ciyê şermê ye yanî li şûna ku ême em karibin bi hevdor hevkar bin, bi hevdor alîkar bin, destê hevdû bigirin, em hevdû bixin zîndana de û hevdû bitirsînin û yan jî karê hevdû tetîl bikin. Ez bi wê baweriyê de me tev dem di gelek di ezmakî nefsî, di ezmakî exlaqî, di ezmakî cemawerî de ye. Ji ber vî hawî nahêle ENKS û PDKS rola xwe yê normal di nav xelkê xwe de bibînin. Yanî eger ku ew tirs ji dilê wan nebaya, ku fe'len zanîbana ku milet li alî wan e, ne bi tirsê li alî wan e, ne bi îmtiyazatnî demkî li alî wan in. Ew ê hiştibaya ku mesel PDKS û ENKS bo te hûn çi dikin bikin. Va ê me hurriyet ehzab li ba me heye û xwedê giravî ema demokratî ye û îdare demokratî ye û em demokratî in de werin demokratiyeta xwe bikin. Ê baş e ew her tiştê xwe dikin demokrat bes her tiştî bi dîktatoriyet dimeşînin. Ev a delîlê da'fa we ye. Belê. Belê doktor niha îro xwecehiya ENKS'ê li bajarokê Tirbespiyê jî xwenîşandanek kiribû. Ez bawer im ji bo va girtiya bû, çi tê de çêbû, çi ji bo çi bû ev yek? Helbet ême ev tiştê ku PYD dike û xelkê zîndan dike û xelkê digire û nahêle ew jiyana siyasî normal ku li bajarên Kurdistana Rojava bibe. Li gelek bajaran li dijî girtina xelkê derketin, li dijî ew komkujiya ku li Amûdê çêbûn, li dijî ew komkujiya ku li Kobanî çêbûn, xelkê me derdikevin bi şêweyekî aştiyane, sivîl. Ew jî bên îtisamat li hemû bajaran derketin, li Ewropa derketin, dem li Kurdistanê derketin. Fe ji wana jî îro li Ewropa îtisamek heye û li Tirbespiyê jî îtisamek heye. Ev e karê me yî sivîlî ye, ev karê me yî medenî ye, ev karê me yî aştiyane ye. Em dixwazin ne dê me jî, tevdemê jî ku karek wilo bike me nexe zindana, me negire, me netirsîne, bi hişkî nê ser me, bi sîlah nê ser me. Yanî wexta ku yanî ême jê me tehemul bikin, bikin, bikin bes me heya kengî yanî mesela. Belê. Yanî çima ew xwe wilo berpirsyar nabînin ku di welatekî din e ne tenê ne. Nikarin bi tenê vî welatî bi rê ve bibin. Belê ez vê pirsê ji te bikim ji ber çi? Ji ber çi? Ji ber yek jê bi rastî jî wilo wilo tê diyarkirin û wilo tê xwendin yanî yek jê PYD nehatî vî welatî ku îdarakê çêbike yan jî keyanekî kurdî çêbike. Nizamek demokratî bîne, civakekê çêke, bi aboriya xwe pêş ve, bi perwerda xwe li pêş ve bi, bi eleqatê xwe yê diplomasî li pêş ve bi. Na, ew hatî wek hizb xwe ferdî ser vî alemê giştî bike. Û jêr dibêjin di hirûba dibên yanî idrib û uhrib wek hatî ke inu ribh serî. Yanî hatî petrolê dibe û genim dibe û para baca ji xelkê distîne û ew her tiştî dike baş e û finya ye. Yanî nabêje me erd vala kir, nabêje genc giş çûn, nabêje ev alem heqwa tê kuştin ji bo çi û yanî fişarekî gelekî mezin dixe ser xelkê, xelkê ditirsîne. Ew xelkê ku pê re yan yan ji îmtiyazekê pê re yan ji tirsa xwe pê re yan ji mecbûrî pê re. Belê doktor em her navbirek û em ê carek dî li te vegerin. Belê temaşa me hêja navbirek û carek dî em li we vedigerin. Belê temaşevanê hêja carek dî dem baş car dê min mêvanê xwe Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye vedigerin. Doktor carek dî tu bi xêr hati xwenîşandana we ya ENKS'ê li Bajarê Dortmundê yê Elmanya îro demijimêr sê dest pê dike ev xwenîşandan. Ji ber çi li Elmanya, ji ber çi li bajarê Dortmundê? Armanc ji vê yekê çi ye? Walla armanc ji vê yekê ew e ku em xwe li ser saha duwelî jî nîşan bidin ku em hene û xwe ser saha welat jî nîşan bidin ku em hene û xwe ser saha welatê derûdor xwe nîşandan bidin ku hene. Em dixwazin ku PYD û Tevdem jî bigihê wê qenaetê ku hêzekî dî li dervî wê heye. Yanî ne wek ku ew tesewur dike kesek nîne û evana ê findeqan e û nizanim ê çi ne û ew çîrok mîrokê xwe ew dibêjin. Îro gelek ahengê wilo lilesef yanî ji dêvla ku em bi hevdû re me dîfaa qediya xwe kiribaya me dîfaa heqê miletê xwe bikiraya yanî netîca wê siyaseta wan ku em mecbûr in ku em dewletê nabînin ne dewlet me îro me mafê me diçewisîne û mafê me Bin pê dike û me me tehdê û îhanê digîne me û me tehcîr dike. Lilesef îro yek bi navê kurdî, bi cilê kurdî, bi zimanê kurdî hatî vî karî dike. Ez mecbûr im dijî wî derkevim. Yanî ji li şûna ku ez dijî tev demê derkevim, ez ê dijî hikûmeta Sûrî derkevim. Ez ê dijî behs behsa faşîst derkevim. Bes îro behs li welatê min nîne. Îro ew nîzam li ber çavê min nîne. Îro asayîşê PYD'ê min digire. Îro YPG'ê ku bi sîlah tê ser me. Îro zîndanê PYD'ê ne ku ez tê de me. Belê. Yanî ew derketina me ku li Dortmund derdikevin û li Tirbespiyê em derketin û li Qamişloyê derdikevin û li her derê derdikevin, em didin xuyanîkirin ji alimê re ku ev hizb hizbekî dîktator e, ev hizb hizbekî demokrasiyetê nas nake, ev hizb mafê kurdan diçewsîne, ev hizb Kurd tehcîr kirine, ev vî hizbî nikare îdarekî demokratî, nikare vî welatî bi tena xwe bi ser bibe û em ne bes dixwazin welatê Ewropî vê bes welatê Ewropî vê û raya giştî vê meselê fehm bikin. Em dixwazin raya Kurdî giştî jî vê meselê fehm bike û em dixwazin hevalên PYD'ê vê meselê fehm bikin. Bi tena xwe nikarin Kurdistana Sûrî bi rê ve bibin û rojekê were poşmaniyekî mezin li Kurdistana Sûrî çêbibe. Îro Do Rûsya û Tirk gihiştine hev. Baş e, piştî îtifaqa Rûsa û Tirka, rojekê Rûsya dama PYD'ê û dama mafê Kurda kiriye ya li Meclis el Emin ya li Umem Mutehîde yan jî li civînek xwe de. Xelas. Şixulê wan xelas bû. Wextê ku ew Tirk ne li hev bin wê kerta Kurdî bi kar bînin. Ew Tirk li hev du hatin kerta Kurdî nema. Belê Doktor, şandek we Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê çûye Cinêfê. Li Cinêfê workshopek kiriye ev niha ew workshop xilas bûye. Dikare ji me re bêje armancê wê çi ne, çi kirine, çi heye? Çi bi dest xistine belê? Yek ji karê me yê lawaz û heqê xelkê heye ku me rexne bikin. Belê. Yanî ew workshop çêbû li ser mesailnî destûrî, li ser mesailnî hiqûqî. Baş e ez ji wê şanda me bipirsim çend hiqûqî di nav we de hene? Belê. Çend pisporê destûrê di nav we de hene? Ew e yek. Belê. Aya pisporê destûrî li Ewropa kesek nebû, kurdek nebû dektorek bî di qanûn de, dektorek bi di di yasa de, karibe alîkar bi ji we re, şêwermend bi ji we re, bixinin paş perdeyê de ji xwe re muşawereyê pê re bikin. Yanî hemû tişt siyaset û siyaset û siyaset û siyaset. Yanî mecmuak û mena amîn birine. Belê ji ber çi? Got di gelek ji wan di siyasetê faşil in wê herin ji mir destûrekê jî deynin. Belê. Yanî eva ez rexna min î mezin ji wan bê pespor çûne. Gerek kurd pespor bi wan re bin. Ne her tişt dibê ku di riya sekretêran rû û lîcanê wan î siyasî û endamê wan î mekteb siyasî re be. Dibê ku li kewadirê xwe vegerin, li xuberayê xwe vegerin, lîcanê wan hebe ji bo qanûn kesê qanûnî bi lijnakî enekesê hebe, ji bo meseleyê siyasî lijnakî wan î siyasî hebe, ji bo meseleyê wan î tibî dektorê wan hebe. Belê ji ber çi we nîne? Ji ber çi ev rexne li we jî tê kirin? Rexne lê li min tê girtin. Rexne li ê ku ku enekesê bi rê ve dibin. Tu jî serkirdeyekî partiyekî enekesê. Rexne li we jî tê kirin. Belê. Ana serkirdeyekî partî me ez wek endamek lijna merkezî karê ku li ber min ez karê xwe dikim. Belê. Bes destê min ne wilo dirêj e ku ez karibim tehdîda siyaseta enekesê bikim yan tehdîda siyaseta hizbê xwe bikim. Belê. Ji pêncî wê yekê ez yekim. Belê li hember vê yekê jî PYD yan jî federaliya ku li Rojavayê Kurd. Ez bes îna min dixwest ser Cinêv berdewam jî bikim yanî Cinêv tiştek gelek baş bû. Tiştekî gelekî xweş e. Yanî hinek pesporê ecnebî jî anîne, Brîtanî ne, Amerîkî ne. Lê baş e bas çima pesporê Kurdî di nav de ne? Belê. Ne. Ew li ser hinek mebadê destûrî, li ser hinek mebadê federaliyet çi ye û hiqûq çi ne yan jî meselen wê ji wan re hinek şêwermendî û şîret li wan bikin meselen ku destûrekî Sûrî nû çêbû hûn ê çawa mafê xwe derbas bikin. Lê ew he dibê ku pisporê me hebin. Belê. Dibê ku di riya pisporê me re bin ne di riya lîcan eleqat xariciyê ku herin siyasetê ji xwe re bikin. Belê. Yanî tiştê siyasî ji xwe re bikin, tiştê qanûnî ji qanûnî re bihêlin. Dîs bere di bin îşrafa we de bin. Ew mebesta min jî ew be. Belê. Doktor, li hember vê yekê jî PYD li Rojavayê Kurdistanê yan jî federaliya ku ragihandîn destûrek jê re ragihandin yan jî girêbestek civakî. Te ez bawer im te xwendiye te çi şirovê ji vê yekê re dibîne? Wallah bi rastî min sê çar cara xwend û min Te çawa dît? Min meqalek jî li ser nivîsandî ji ji mewqeekî kurdî re jî wê nêzîk derkeve. Yanî ew tiştê ku ji eksî ene kesê Belê. tev dem fî xuref muxleqe kes nizane kê ev destûr danî. Di du piştî ku derket Yanî ewende exta tê de hene, ewende ne muretteb e. Her kes zane ku ne şixulê pispora ye. Ne pisporan çêkiriye. Yan jî ez min wilo ku nivîsandî jî ez dibêjim ew kesê ku nivîsandine ew destûra li munaqeşê destûra federaliya Rojava Bakurê Sûriyê. Rojava yanî navê jî weka Cemhûriyê el Erebiyê Lîbiyê el Îştîrakiyê Demokratiyê el Uzma ne û got tiştekî kurdî tê de nîne. Belê. Yek jê tu tabiekî kurdî nade ser. Di du hem kirinê lamerkeziyekî mifret. Sê bê li cêşekî merkezî hebe. Her kantonek di hundir kantonê de kantonê biçûçik wê hebin, îdarat wê hebin, her îdarak heya ser mistewa gundekî wê mesûlê eleqatê xwe xaricî hebin, wê dîfaa xwe rewa hebin, wê nizînim çî xwe hebin. Yanî qesda wan ji vê ku bi rastî ew firseta ku ji bo kurdan tê ew ê firsetê têk bidin. Yanî maqûl e di herêmekî kurdî de kurd tê de ekserî bin. Di mentiqa kurdî de kurd wicûdayî nebe. Kurd jî wekî çeçan a. Ê çeçan 0.001 nîne. Tu wan û kurd kirî wek hev. Yanî ev ez bêjim lamerkeziya mifrat, el-musawat el-mifrata, el-hurriye el-mifrata, elzem çil ev ne ne yanî bê berdê mezin ne yê lêdanê. Baş e ez ê pirsekê ji pêdê bikim yanî ew hewqasî demokrat in, hewqas hijê azadiyê dikin ku karibin ew tiştê ku nivîsandine cîbicî bikin. Heger ku rast be çima tên mekatibê ENKS'ê dişewitînin? Çima tên serkirdeyê ENKS'ê û PDKS'ê û Yekîtî digirin? Çima naxwazin azadiyeke ana çêbibe? Çima muşawera ENKS'ê nekirin? Bila ev destûr ji bo çi ye? Ev destûr ji bo kê hatî nivîsandin? Kê wê nivîsand? Belê. Yanî bi rastî jî ew jî cihê gomanê ye, ne cihê tetbîqê ye. Yanî hetanî dîmestora got got û eslen em nikarin PYD'ê eger berê dihat iştexlandin û Rosa hebekî lo israr dikir ku PYD hazir be ewî birî got ev tiştê ku derxistine piştî ev destûra wan û ev iqlîmê ku ragiyandin eslen dibên em nikarin wan nêzîkî mêzê guftugo bikin ber ku li dijî qanûna dewliyê li dijî îtîfaqa dewliyê û me hayê me jê nîn û her tiştê ku bibe dibê ku di riya Mu'temerê Cinêv de û di riya muarad û nîzam de çêbe. Yanî karekî dikin ne nîzam qebûl dike, ne muarada qebûl dike, ne ENKS qebûl dike û ne Umam Mutehîde û Amerîka û Rûsya qebûl dike. Baş e evî Baş e ji bo çi dike? De baş mana pirs ev e. Pirs ev e. Ji kê re dikin? Belê ji kê re dikin? Xwedê bara miletê me zanibe ku ji kê re dikin. Ew bêtir zanin, ew in ew in heqê siyaseta PYD'ê çewt didin. Yanî ji her kesî re dikin bes wela ne ji Kurdan re. Belê doktor, niha em verin ser rewşa ewlehiya Rojavayê Kurdistanê. Beriya çend rojan şer li bajarê Hesekê di navbera hêzên bi ser PYD'ê ve her wiha hêzên Mihemed El Faris yê ku çekdarên Muqenaîm tên binavkirin, carna jî çekdarên Berevaniya Niştîmanî tê binavkirin. Her wiha piştî wê wî şerî bi rojekê yekser teqînek li taxa Salihiyê çêbû û tê de bi dehan kes hatin kuştin. Te ev vê rewşê çawa dibînî? Xwendina te jê re çi ye? Xwendina min jê re çi ye? Yanî her roj şer bikin û piştî şer heq û alemê bê kuştin, heq û alemê tehcîr bibe, xelk malê wan dişewitin û nerij nişkev jî li hev du hatin. Nabêje sebebê vî şerî çi bû? Kê ev şer derxist? Kî sûcdar e? Muhasebe bibe nebe? Ev alemê ku hat kuştin ji bo çi hat kuştin? Ev yê ku birîndar bû kî wî derman bike? Yanî diyar e şerek dibe li ser masalihnî teng. Masalihnî ez karim bêjim îla hed ma masalihnî mafyewî ne. Yanî mimkin e li ser bazarek xwe re ev şer çêbû. Mimkin e li ser Ku seytarê li ser şari'ekê bikin ev tişt çêbûbe. Mimkin li ser meselekî tîcarî çêbûbe. Mimkin li ser seytarakê ev tişt çêbûbe. Ev tişt ji min re ne diyar e. Ji bo çi xelkê min were kuştin? Belê zerrmend xelk e. Yanî ji bo çi ev xelk hat kuştin? Kesekê rojek muhasebe kiriye, gotî sebeb çi ye? Ji vî miletê xwe re diyar kirine ji bo çi saetê ev alim hat kuştin. Baş e ew hikûmet şer dikin, piştî ha qas kuştin, wê çawa wilo dev jê berde hikûmet? Belê. Ego ne siyaset e ku mutefeq bin nav hevdû di, xelkê daîmen têxin halak qeleq, xelkê daîmen têxin halak tirs, xwînê birjînin, daîmen bihêlin, yanî ew ew muxetetê ku Muhammed Talib Hilal got, Wed'ul ekrad fî wed'a geyr musteqir. Belê tu bije ev tê kirin niha? Ya xî ma ne bes ez bêjim. Ne wilo bû û çû. Belê. Kurd nema. Kurd nema istiqrarê dibîne. Karî wî nema. Zîraeta wî sekinî. Xwendina wî nema. Tehcîr bû. Gencê giştik derketin ji derve. Istiqrara wî nema. Belê ev yek ev yek hemî hûn têxin stoyê PYD'ê de. Li aliyê dî jî li taxa Şêx Da ew mewcûd e sahe. Ew sebeb e. Ne ma dixim stî wî. Ew dike. Li aliyê dî jî diktor taxa Şêx Meqsûd ji aliyê grûpên çekdar ve tê topbarankirin û PYD jî dibêje ENKS'ê di vê topbarankirinê ENKS'ê û Îtîlaf beşdar e. Îtîlafê jî beriya çend rojan Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî li cihê te rûniştibû got em çi ketîbê me taxa Şêx Meqsûd Topbaran nake, hûn çi dibêjin? Yanî ez karim bêjim PD xwe ehmeq şeytan dike. Ez çawa? Ehmeq şeytan çawa ye? Ew zanin ku ene kesê yek fîşeka wê nîne, yek tifingek destê wê nîne, yekî me yê museleh ser erdê me nîne. Ma ku heba wê li Cezîrê be, wê li Efrîn be, wê li Kobanî be, çima em ê têxin Şêx Meqsûd? Çi me li Şêx Meqsûd heye? Em ê li şerê kê bikin Şêx Meqsûd? A di dua. Ew hêzê ku şer dikin ne îtîrafê bi ENKS'ê dikin, ne îtîrafê bi Heyet el-Mufawedat dikin, ne îtîrafê bi Îtîlafê Sûrî dikin. Ev mecmuat nî şer in, mecmuat muharîbe ne, tucar hurûb in vana. Me çi ji wa ye? Belê. Çima ya herin şerê PYD'ê bikin? PYD di ribela xwe di elemê dide. Yaxê nîzam û ew şer dikin. Tu çima xwe dixî nav van? Belê. Belê eger axaftinê. Yani ez naxwazim zêde bikim. Belê eger. Bes wellahî tu şixulê Kurdan li ya Kurd li wir in. Bes tê çima Kurda bixi nav şer di? Tê çima hirçê bîne nav rezê Kurda? Belê doktor eger axaftinek tê dawî hebe. Wella gotina min î dawî jî em ê tim tikrar dikin û xelk henekê xwe me dikin. Yani mecalek dî nîne ji xeyrî ku em weke Kurd dibê ku em nav mala Kurd ser rast bikin, bira ev alem li me guhdarî bike em çi dibêjin, em ne dijminê kesekî ne. Ev rexneyê ku em dikin ne ku em xelkê xwe yî tev demê pê îhane bikin yan jî wan reş bikin pêş çavê alemê. Em dixwazin ku bikevin wî sûretî ne em û wan bi hev re jî em nikarin tiştek bikin. Ku ne herêm li pişt me be, ne ku tehalfa duwelî bi me re be. Yanî dibê ku îro Kurd ku em yekrêziyê di mala Kurd li Kurdistana Sûrî çênekin, Kurdê Sûrî weke qediyê li Sûrî nema. Belê gelek spas Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tu îro mêvanê ARKê bû gelek spas. Belê temaşevanê hêja gehiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimînin di xêr û xweşiyê de.